dewletê re civaksaziya mirov jî hedef hatiye nîşandan. Em niha li Parka Qoşiyolê ne. Bi çi tê zanîn? Bi madeyên xwepûçkirinê, madeyên tevizandinê gelek ciwan ketiye nav pençeyên vê jarê mixabin. Em ê xelkê bipirsin ka rewş çawa ye, em ciwanê ku bibîne em ê bipirsin. Ji ber ku mixabin li Amedê bikaranîna madeyê xwepûçkirinê daketiye 12 salî yanî heta 10 12 salî minalên biçûk vêya bikar tînin û mixabin rewş xerab e. Lê hemberî vê rewşê platformên xweş û baş ava bûne. Ew platform yek platforma rabin yek jî şiyar bin. Yani dê rabin û şiyar bin yani xwe bihesin va ne em in û em rê nadin madeyên xwe pûçkirinê. Em naxwazin ciwanên me, zarokê me di bin vê tiştê xerab de bihelin û wenda bibin. Gelek demek dirêj e ava bûye ev platform. Platform jî çawa hemî rêveberê bajar hev danin yanî bûnin yek û ji bo madeyên xwe pûçkirinê û ji bo uyuşturucuyê bûne yek û nahêlin yanî êdî zêdetir bibin ji bo têkevin paş vî tiştî. Li her derê Amedê meşa dikin. Îro jî ew meşê li Parka Qoşiyolê çêbibin. Em ê jî werin bişopînin bê ka çi dibe çi nabe. Yanî va saetane tu dibîne her kes ji xwe derve yê parqê, ê ku topa dilîze, ê ku li xwe qehwê rûniştinin, kal û pîr û ciwan. Lê piştî şev dadikeve ev der dibe cîkî din û wek gelek mintiqeyên Amedê mixabin. Hem Baxlar, Şehîtlix, Sûr, gelek mehelê taxên ku hawê aborî rewşa wan ne baş e, ev madeyên xwepûçkirinê ketinê û hemî civana ditevizîne, hemî civana potansiyela wan wenda dike mixabin û em behsa zarokên 10 salî dike. Yanî çaxa tu niha va kolana dimeşî şev tu nêrê zarokê 10 salî awa yani zîvirin û dimeşin. Çend cara me ez min dîtiye bi çavê xwe û gelekî heyf e. Xalo merheba. Em niha li ser ciwanan nûçe çêdikin. Ciwanê ku ketiye uyuşturucuyê êdî xwe pûç kiriye. Tu merseleyê wenî hûn zanin rewş çawa ye li Amedê? Wela em xemgîn in. Çima em xemgîn in? Hemî ew ê ciwanê me hema bêjî 10 salî heta ji şûn ne heta 40 salî em ê piranî di ew ê uyuşturucuyê de ne. Em vir Baxlar yek nava Sûriyê de du li wê cî du sê ciyê dinê hene van çetana va ew ê ke va dixwazin ew bikin pêk bînin yani aboriya xwe ser wî ew kirine pêk tînin û bi hev re lihevxistin çê dikin, pevçûn çê dikin, ew kan hereman girtine bin destê xwe. Îja eva heremê min e tu nikarî ji vê bifiroşî. Ew dibêje tu nikarî biçî wî alî tu bifiroşî. Bajar par kirine. Bajar par kirine, nava xwe da par kirine. Ev ya vê pişaftina kem dibêjî ser vê uyuşturucuyê wala gereke Çareserî çi ye xala divê çi çi bê kirin? Em gereke bi rêxistinî dest bikin. Komelê me, rêxistinê me, ew ê me, sivîl toplumê me, çi de ew ê ew ê fermî ew ê yani em tenê bêjî bi ser dikevin, karibin em ê pêşiya vîya bigirin. Yani em ne bê hîvî ne lê ema yani fermiyetê da tine be. Yani navendî hikûmeta navendî em dibêjin ew jî dest navjin wê bi hev re ew nekirin ev ya henî zor. He xalo sanki berî çend sale ew qas zêde nebû ev tişt. Piştî vê hevalê vekişiyan û ji virdatir henî daha zêde çêdir bû. Yani di nava Sûrê de vana kesê newê rabûn. Li vê newê rabûn, elwê ki newê rabûn. Kes newê rabûn bê tewrî bika. Lê ana ana bû ke vê pêvajoyê de henî dest pê kiriye hevî jî heval jî pir ew nakin. Yani wan bir bandor zêde nagirin û ew jî ew ji wan re may. Pergala Tirko jî dixwaze kî vê tiştê wisa çê bibe. Bila navê qala navê Kurd û Kurdistaniyê nekin, qala çi dikin bila bikin. Dixwazî tişkî bêjî xal. Ev Zend TV ye û me xwest em we jî bisekinînin mala we ava bi we wext da me. Sax bi. Te got mere çawa kar pêşiya wê bire ya seba çi derdikeve bi tevayî sûcê dê û babayê. Yanî zaten ji xwe sîstem dixwaze karkwanî bike û bi vî hawa zaten bi sîstem mêr dike. Gedê me wê derkevin em ê bên ciwan wê derkevin bimîne heta yekê şevê, duyê şevê, siyê şevê ciwan biraqe be. Gerek em pêşiya vê ya bibirin. Her kes li mala xwe li gedê xwe miqate be pêşiya vê ya tê birîn. Wextê ku va gedana dimîne heta du siyê şevê çi karî dike ancak Xuda zane. Yanî însan pê nizane ka ka vana çer dikin. Ji ber vê yekê em dibên mal mekteb e, her kesê di mala xwe de perwerde bike û vî şikla gedê xwe rake pêşiya vana ji xwe ber tê birî. Yanî ne sîstem û ne kesek nikare vî tiştî bike. Jana dibê li Sûrê û an jî li Baxlera na na. Bi tevayê Amedê werê ne vê dera tenê. Wayê seba vê hişbiriyê yanî gelek însan em zanin pir feqîr bûn jî ana bûne dewlemend karin neviyê Amedê bikirin bi çi dikirin bi vî tiştî dikirin. Yanî cihê însanê me bûne însanê menfîetê. Menfîet jî birakuj e. Yanî wextêk vê menfîetê ji ortê ranebibê her tiştê bibi yanî. Ji ber vê yekê em dixwazin her kesê Temamê Amedê, temamê Kurdistanê em dibêjin bira her kesê li gedê xwe miqate bin û pêşiya vaya bibirin û zaten ji xwe heger cezakî sûckê hebaya wan bi vî bi serê xwe vî karan nedikirin. Digirin du roja sê roja heftakê wê beradin bi vî şikla dikin. Îja em dixwazin sîstemik wanî derkeve kî sûcê wanî bike Derin mêra dikujin tên berdan, esrarê difiroşin tên berdan. Lê di em bên siyasî bi 30 salî dê. Ya ji Xwedê bitirsê ya. Evî kesa ne însan kuştiyê ne serxweşî kirî ne tişkî kirî çima tu 30 salî di vî kesa. Yani gerek pêşiya vana bê birîn bibiye edalet tune ye. Edalet çê bibe her tiştê bi xwe çê bibe. Em ji ber vê yekê em dixwazin Însanê me Kurd li xwe miqate bin. Belê belê eynî. Spas mala wa ava bin. Sax bin. Evet sax. Hûn dibînin her kes zani mersele çi ye, ji bo çi diqewime û bi rastî jî aborî tiştekî mezin e ji bo ku ev tişt diqewime. Niha dibê li gelemperî hemî Tirkî ciwanên di malê de Wek dibe ya jinên hundirê malê de. Ciwanên malê 5 milyon derbas kiriye û bifikirin ev ciwan bê kar, bê îş, bê pêşeroj, fikrê pêşerojê jî tune ye û bi wî hawî dikevin nav xwe dixwazin xwe bitevizînin ji xwe tu jiyan tune, tu tişt tune ye û divê jî divê jî hawê aborî ev tişt çareser bibe, dibê pêşiya ciwana bê vekirin. Tu çiqas zanî be ewqas bipeyve. Dibê li Amedê li her derê uyuşturucî ciwan bi kar tînin. Rewş çawa ye ê ku tu dibînî heye wisa? Heye çawa tune pir e ma. Hindik pir e her dereyê. Ê wê çawa be ev mersele? Li nizam kî. Tu bê ciwan ji bo çi uyuşturucu bi kar tînin? Nizam. Kısa bir şey söyleyeyim mi? Bu parasız olanlar, işsiz olanlar, hiç mesela ailesi olmayanlar hepsi girip o işe başlıyor ha. Ondan sonra yakındaki mesela arkadaşlarını da topluyorlar. Doğru değil abi şimdi. O öyledir ha. Topluyorlar birbirlerine öyle Destek vere vere hepsi bu işe giriler ha. E sence nasıl çözülebilir bu olay? Çözülmez ki. Neden? Çözülmez abla böyle olduğu sürece hiç çözülmez. Hiç karşılaştığın oluyor mu koşu yolu parkında ya da Her yerde var, her yerde ama burası tek değil, her yerde var. He. Peki etrafında böyle uyuşturucuya e, bulaşmış ve şu an kötü durumda olan arkadaşların veya tanıdıkların var mı? İnanıyorsun abla, herkesin var. Belki senin dahi var. Var işte ha. Çok var. Evet, söylemek istediğin bir şeyler var mı? Ben sana diyeyim mi? Bak benim şu anda uyuşturucudan denetimim var. He valla. Ama kullanmıyorum. Gençler ne yapsa bu uyuşturucudan kurtulabilir sence? Devlet devlet olsaydı şu an bu uyuşturucu yoktu burada. Merhaba ji we re. Hûn çawa nin? Erê ka çend pirsa ji we bikim. Hûn hatî meşê? Evala ma tu meşe cana. Ê, mesele çi ye? Zarokê me ev ya bi zanebûn û bi ewkîtî yanî ku dijmin zarokê me malbata dike nava uyuşturucî û nava tiştê pîs. Nava tiştê qirêjê li ku hebe zarokê me dikin nava. Serê malbatê bawer im ku her yekê hebkî ku di nava vî tiştê qirêj de bira kişiyê de yek şervan e û yek ji nava wî uyuşturucî de ev ya dijmin bi zanebûn wisa dike. Wê çawa çareser bibe xaltê ev mesele? Çawa çareser bibe ku em li cihanê xwe xwedî derkevin? Em canê xwedî derkevin ku em neylin bikevin nava tiştê qirêj ew ê înşallah çareser bibe. Ê tu dibêj bo çi mesela ciwan diçî. Tiştê xwe pûçkirinê bi kar tîne. Tiştê pûçkirinê çawa kar tîne? Ev ê sîstemê. Vê ku ew ka ev çi ye van telefon mêlefona. Eva çawa teknîk pêş de ket, evan cihanê me jî tev pêş de. Çima berê ji 100% cihanê me nava vê qirejayiyê de tune bû. Hema îro tu mêze dikî cihanê me tev vekir nava vê qirejayiyê de ne. Çaxa tu tu ciwana nere hemî ciwan li derve bê kar, bê îş, bê hêvî. Ê ka tişkî ciwana re nehiştine qurban. Ê wê tişkî hema çî keye em xwe bitevizînin em tişkî hîs nekin yanî. Em tişkî ne hîs nekin û em heta êvarê raketin heta êvarê bira telefon destê me dabin û em nava cih de em bêjin kar tune. Cihan gere vî tiştê yanî gere ew kine ki malbat jî êdî malbat jî nikare bi cihanê xwe. Ê divê çawa malbat çawa nikarî ciwan? Yanî Malbat nikare ku em bi xweşikatî bi ser wan de çin baş e, em bi lavaya diçin baş e, em kî ne, vê rêyê kî ye, dîsa jî zarokê me xebera me nakin. Spas mala te ava înşallah çareser bibe. Înşallah çareser bibe. Sax bî. Çareseriya vî tiştî çi ye? Bi rastî jî kar e yanî. Divê ciwan bê kar nemînin, karê ku dixwazin bikin. Ya em dê 5 milyon ciwan di hundirê malê de ne reqemeke yanî hindik e. 5 milyon kes hundirê malkê de mere karî 5 milyona Welatekî ava bike yanî ez wisa difikirim. Silav, em çend pirsa ji we bikin? Valla ben konuşsam ağır konuşacağım. Ondan gerek yok. E, tişt nabe, tişt nabe. Ağır konuş ama Kurdî konuş. Erê qelebalixê hêdî hêdî dicive û meşê çawa be em ê bibînin. Heval û hogirê me jî li vir in. Ciwan ew qas ji qemera tirsin, ew qas ji kamerayê hez nakin yanî. Merheba ji we re. Çawan in? Spas. Walla em hatin em hatin vê meşê. Me got meşa ji bo ciwana hûn hatinin meseleya ûştirciyê hûn çawa lê nerin? Ev ji bo ûştirciyê tişkî ne baş e û em dixwazin van zarokê me, gêncê me hemû jî bi xilas bibin. Em vê dixwazin. Em jî ji bo çû destekê din gênc xê vê evê tiştê pîs qirêj ji hindir rabe, ji derve rabe. Aslında sûc bira dê xwe dê û bav zarokê xwe seîd derkevin. Wextê ku seîd derkevin her tişt diqeve. Zarokê wan te dertên derve bira xweytiyê li wan bikin. Bira wan daha batmiş e. Kurê merve tê em dê wişkura tine. Ne were baskî bira li ser wan tine be. Ama vî tiştê jî gerçekten tişkê qirêj e tije bîye. Em dixwazin vî tiştê te biqede. Gêncê me yazix in ji wan re heyfa van gênca ye ku ketine ti çî dera da parqa tişta tije ye. Serê ewil ekonomî ye. Wextê ekonomî tir hebe ji xwe tiştekî hewa. Ekonomî tir hebe wisa dibe ji xwe. Gêncê me gune ne. Fabrîqa tine, îş tine, tava tine, hemû tine, hema kuçe tije ne yanî. Îca ana keç ketinê kê. Keç jî pir zêde ne. Ez wê çenda wî ya li de bi rêkê de dihatim. Pê şeş heb gênc hişê wan ne li serê wan e. Ez çûm mêze dikim van keçê delal, heyf, mêze dikim çi ye? Yek ji me dibê abla uyuşturucu almış, açıkça diyor. Şiyar ve Uyuşturucu ile Mücadele Platformu 26 Nisan 2025'te bir yürüyüşle kendisini deklare ederek çalışmalarını başlattı. Kurdistanê li ser navê şerê taybet ev tiryakê yanê bi zanetî kirina ciwanên Kurd û em dema mêze dikin em nikarin bêjin ciwan jî yanê lê zarok in yanê heşt salî neh salî nê ketine nav pençeya tiryakê em wek rêxistinê li her derê ne wek jinan wek ciwanan wek rêxistina Kurd Em ê li her qadê bin. Yanê li her kolanê, li her parkan, li her bajêran em ê dest pê bikin. Ew zarokên me û ciwanên me ku ketine navê tiryakê serî de em ê wan hişyar bikin, baldar bikin û bi serî de jî malbata. Yanê li ku derê kîjan malbata, kîjan ciwan, kîjan zarok ku ketibin û bi zanetibûnî kiribûn nav vê qirêjê, hêviya me ew e ku em hemû van ciwanên xwe ji navê tiryakê xilas bikin. Bi rastî em bibêjin wisa hişyarekî jî çêbûye di nav gel de, di nav malbata de. Daxwaza malbata bû. Yanî digotin kî êdî em dixwazin zarokê me ji nava vê qirêjî, vê tiryakê xilas bikin. Ê hem bi malbata re hem bi rêxistin em ê dest pê bikin di kolana de, di taxa de. Serî de em bêjin di malbata de çend kes bi kar tîne an jî em bêjin çend kes ketine nav vê tiryakê tespîta ku çêkin. Piştî wî jî çareseriyekî bê dîtin. Yanî wek saziyan hemû em ji şaredariya bikin hetanî rêxistina hemû saziyên vê rêxistinê wê biryara mijûl bibin û li ser viya wê çareseriyê pêş bixin. Bi rastî em di qada de em bersiva viya jî dibînin. Yanî ciwan bi xwe êdinê tên, dibê em jî dixwazin ji nav vê qirêjî xilas bibin. Em jî alîkarî dixwazin lê em çareserî nabînin. Mesela merseleya aboriyê tesîra wê ser vî tiştî heye gorî te? Serî da wisa dixwaze ku tu bielimîne hînê te bike. Daliya tiştekî naxwaze wisa em bêjin Tîne wisa bedewa te te heta ku tu hîn bibî, heta ku te tesîr bike. Ê piştî wî jî em bêjin çi dike ku dema nabîne wenim gelek malbat dayik dibêjin êrîşê dayikê xwe dikin. Em bêjin ciwan dema ku lazim be îhtîyac pê tîne em bêjin ku gava ew krîza wî tê yekê. Dalî alboriyê de jî em bêjin êrîşê malbata xwe dikin. Ama em bêjin ku ji viya hanê aboriyekî tê bi dest dixe nûne. Sadece çi dike şerê taybet teşvîk dike. Yani tîne wisa erebekî dike binê te. Te wisa dibêje dixwaze li ew kes li ser çevra xwe jî bandor bike ku bêje kî ez ketime nava vê qirêjî wey ez jê tiştekî qazanç dikim. Dixwaze wisa bike lê belê deman binî mêze dikin tu qazançka wî tune ye. Yani hemû ciwan yani ê ku dest pê dikin salekî şû da ew ciwan ênî ji ser hişê xwe diçe yani. Ji ber wî jî çi ji destê me bê wek rêxistin, wek jinên Kurd, wek ciwanan kolan bi kolan, mal bi mal em ê li ser vê xebat bimeşînin û bi malbata re em ê vê qirêjî ji nava vê civakê em ê derbixînin. Yani ew armanca şerê taybet em ê derxin valayiyê. Ji gelê hêja û rûmet ê Kurdistanê ji civanan û jinan re. Li ser vê axa kevnar a ku mirovahiyê kok vedaye, em îro civiyane da ku îradeya xwe ya parastina rûmeta mirovahiyê û jiyana azad mezintir bikin. Niha îro gelek kes civiyaye ji bo mateyê xwe pûçkirinê uyuşturucu em bêjin ê ku fehm neke. Li bajar rewş çawa ye? Ma daxwaziyê malbata çi nin? Gelemperî rewş çawa ye? Tu karî ser vê mijarê çi bêjî? Nêzîkî saleke nî ve em li Amedê di bin banê Şiyar bê, platforma Şiyar bê em xebatê xwe dikin. Lê ji xeynî wê jî wexta ku em li sikakan dimeşin, em diçin cem gelê xwe, em bi ware dikevin têkiliyê û em bi ware diştexilin, em dibînin ku mixabin birîneke pir giran e. Weke ku te got em jê re dibêjin hişbir. Bi navê xwe kurdî ji xwe baş gotiye, hişê merivan dibe tiştê ku bi kar tînin û em ji roja pêşî heta niha jî em vêna wek amûrê amûrekê şerê taybet pênase dikin. Ji ber wê yekê em dixwazin gelê xwe, ciwanên xwe, jinan hişyar bikin û em bi hev re jiyaneke ahlakî û polîtîk ava bikin. Mixabin malbat Pir derdê wan hene di vê meseleyê de. Dayik gelek caran vê nadibêjin. Ez em dixwazin ev jî bê zanîn. Dibêjin ji ber ku li taxa me gelek hişbir tên bikaranîn. Carna em difikirin em rajin zarokê xwe em malê xwe bar kin û herne welateke din, herne devereke paqij. Ev çi nîşanî me dide hevala hêja? Em dibînin mixabin weke ku me got Ev amûrê şerê taybet e û mixabin li Kurdistanê li hember gelê me tê pêkanîn. Dixwazim ku em va welata dev ji va welata berdin û herin. Lê gava dî jî me parve kir tenê ku em bi hev re xebatek bikin. Bi rastî jî em hevdû hişyar bikin. Em li hevdû xwedî derkevin em ê karibin ser bikevin. Hevşaredarên me jî deklarasyonek dan ji bo kesên ku bi vê nexweşiyê wek divê em vêna wek nexweşiyek pênase bikin heman demê de û tedawiya wî jî mimkün e. Lê me digot li Kurdistanê cihê ku tedawî bibin jî hindik in ji ber wê yekê şaredariyê me parvekirin bi me re ew ê xebatek bidin destpêkirin û deverek înşa bikin ji bo ku Kesên mexdûrî vê tiştê bûne, ev jî tiştekî pir giranbuha ye li gorî min. Ji ber ku kesên ku hem vê na bi kar tînin hem jî li vê dirê kesên ku di sikaka de carna difirojin jî zarok in. Erê ev tiştê ku şaredarî û platform gavên davê gelekî muhîm û xweş in. Lê ji bo ku ciwan wî wextî tijî bike, ji bo ku ciwan wê wê valahiyê tijî bike mesela Sazî û platform karin tiştê çawa bike ya ji tu fikir û proje heye? Vêga îro me wek şiyar bê me got rabin ev hemleyeke nû ye. Me ji bo xwe çar taxên pîlot hilbijartin. Pêşî em ê li wa her çar taxan em ê xebatê xwe berdewam bikin. Bi heme hevalên xwe re, bi heme saziyên me yên demokratîk û partiyên xwe re bi hev re pêşî em ê dîsa wek xebateke anketê bikin. Em ê bi malbata re, bi ciwana re biştexilin. Lê dawî pêşî ji ber ku meseleyekî bi rastî pir mezin e, divê hêdî hêdî em piçikî bi sebir bin. Di nav me de aktîvîstên me çandên de jî hevalên me hene û em ê bi hev re pêşî ji bo ku ciwanên me xwe rehettir îfade bikin, ji bo ku Fikr û ramanên xwe karibin bi me re, bi gelê xwe re parve bikin, em ê xebatê xwe berdewam bikin. Hem aliyê çandî de, hem aliyê sînemeyê, hem aliyê tiyatroyan, hem aliyê muzîkê em ê bi hev re cihên ku civan karibin xwe bi rehetî îfade bikin ava bikin û em ê em hemû yê ku li vê dirê bûn û gelek ji xwe me bangewazî kir, em dixwazin hemê gelê me jî werin cem me û em li wa dire em bi Ciwan û zarokê xwe ne werin cem hevdu daqene em walahiyê nehêlin. Ez dixwazim vê jî bibêjim em zarokan wek milkiyet nabînin, ciwanan wek milkiyet nabînin. Hemû ciwan, hemû zarok yê me, yê gelê me ne. Divê em bi wî şiklî nêzîkî hevdu bibin. Got tiştek tê serê yekî ne takekesî ye. Derdora wê, malbata wê, civaka wê hemû pê bandor dikirê. Ji ber wilo divê em wek civakê jî Hişyar bin û em xebatê xwe berdewam bikin heval. Spas, serkeftin be, mala te ava be, sax be. Mala te jî ava be, hûn her hebin.